Belê guhdarên me hêja em îro jî bi xelekek nû bi we re ne ji bernama Nûpel, niha jî li kêleka me şervanekî YPJ destpêkê em bi xêrhatina wê bikin wê nas bikin, tu bi xêr hatî? Sax û spas heval navê min Nûjen Amed e. Ez 2020 tevlî bûma. Ez li Şingal ez tevlî bûma. Belê birêz Nûjîn destpêkê em vê pirsê bikin yanî tu bi çi bandor bûyî tu tevlî nava refên YPJ'ê bûyî û piştî tevlîbûyîna te tiştê ku te xwe de guhertin çêkirine çi ne em te guhdar bikin. Yanî serê de bandorbûna yekemîn e ku li ser me yanî dayê meşandin yek ji wan jî hevaleke Basînê bû navê wê Şehîd Nûjiyan bû. Yanî bandoriya wê pir li ser min hate meşandin hem sekna wê hem hevaltiya wê hem tekoşîna wê ya ku nav civaka Êzidê dayê meşandin hem hevaltiya wê a ku hem bi ger re hem hevala re dayê meşandin rastî jî bandoreke mezin yanî ser min da avakirin û girêdayî wê jî yanî fikr û felsefê rêbertiyê li nava civaka Kurd de dayê meşandin taybet li nav civaka Êzidî de yanî bandorî ser min da meşandin. Ew qa heval yanî şehadetê hevala Şingal de çêbûn. Ew qa seyê dijminê ê hovane wisa êrişî hem civaka Êzidî kir hem êrişî civaka Kurd giştî kir. Em bêjin yanî piştî fikrê Rêbertî ketî nav wan de wisanekî hem pêşketin milê wan de çêbû hem gaf avêtin hem xwe nas kirin hem tekoşîn kirin. Yanî hem heqîqeta dijminê xwe nas kirin. Yanî ser ve mijara bandoreke pir mezin li ser min da meşand. Taybet dema ku yanî heval hatîn, heval hatîne gel me wisa sekna hevala, hevaltiya wan, hem danûstandina wan a ku me re hatî çêkirin, yanî bandorî li ser me da meşandin. Ez vê mijarê yanî tevlîbûna min nav refên YPJ de hate çêkirin. Yanî bişê tevlîbûna min yanî tiştê ku me nav civakê de nav sîstemê de ku me dîtin, tiştê ku me nava rêxistinê dîtin yanî pir ferq û cudayî navbera ewan tişta de hebû. Li nava rêxistinê de yanî hevalê kêleka te wisa neke hem bi te re dibe alîkar hem dixwaze tu tekoşîn bikî hem dixwaze tu nasnama xwe nas bikî hem dixwaze tu gav bavêjî. Li her warî de yanî heval bi te re dibene alîkar. Warê pêşkeftinê de bê, warê xwe naskirinê de bê, warê ji rêbertî famkirin bê van mijarê de heval bi te re dibene alîkar. Hem sekna hevala hem tekoşîna wan hem berî hevdu dina meşandin. Yanî hem hevaltiya wan hem wisa hezkirina wan a hem ji hevaltiyê re hem ji jiyanê re. Yanî ez bêjim yanî pir bandorî ser min hate meşandin piştî tevlîbûna min yanî pir fegur hatine min de yanî hatine çêkirin. Belê birêz Nûjîn em dixwazin vê pirsê jî bikin. Niha berî ku em dest bi bernama xwe bikin te hindekî behsa tevlîbûyîna xwe kir yanî berê niha dema DAIŞ êrîş kir û te bi xwe wan şahidiyê wan roja kir Te bi xwe wir de hazir bû mesela em çîroka te wê dunemê guhdar bikin. Dunema ku yanî çeteyên hovane dema ku êrîşî me kirin wê demê yanî em em li gundê Girzerê bûn ew jî girêdayî Şingal bû. Dijmin destpêkê hat kete yanî milê Girzerik de em malbat giştî wisa rengê min wê derê de bûn piştî DAIŞ êrîş kirî wisa li pêş çavê me meyze dikir çawa dema keçik birîn dema jin birîn dema serê zarokan jê kirîn dema kal û pîrê me wisa dayîne ber devê mermî em xwe bîre bîre em wê Li wê sirêca ku hatî meşandin bi xwe min nav wê êrîşî de bûn. Yanî dema ku yên dijmin êrîş kirî gundê Gezerek em çûn milê Şingal de sanekê em 4-5 roja min Gezerê de derdorê me DAIŞ kişî tê de bû. Hestekê çawa bû mesela demê ku hûn reviyan ji bajar yanî ji gundê xwe wisa hûn çûn bajar? Yanî em bêjin dema ku dijmin êrîş kirî yanî hestekî yanî wisa me re çêbû yanî em dema ku min ji bajarê xwe derketîn hem bi êş jî bû ji me re. Hemû sanekê bandoreke pir mezin li ser me da meşan dema ku yanî bajarê ku tê de bê dinê axa ku yanî tu tê de yanî tiştê derkevî ev bi xwe yanî wê demê yanî bandoreke pir ew li ser me da yanî hestekî sanekê me re da hate avakirin yanî me got belkî careke di em Şingal nebînin jî me got careke dê em neçine Şingal jî bes li wê esnayê de dema ku dijmin êrîş kirî ew qa qeç û jin birîn ew qasî zarok kuştin ew qasî êrîş dayê meşandin rûxmê wê jî hemberî wê jî heval derketin. Hevala hat em xelas kirin wê dûnemê. Wê dûnemê ji hekana şevala bayetê em ê ku xelas jî bûn em xelas nedibûn. Yanî wê dûnemê pir yanî hem êşkence ku ser gel dayê meşandin hem li ser zaroka hem li ser kala hem li ser pîra êşkence ku dayê meşandin bin yanî êşeka pir mezin li rastî jî giha me. Yanî em bêjin wê dem wê dûnema ku yanî yanî dema ku em ketîne çiya de dema ku heval hatîn yanî me xelas bikin jî Yanî em bêjin yanî wê demê jî dema ku alîkariya hevala ku daye me wisa neke em sekna hevala dema ku mij çiya xelas kirîn em ber milê rojava ve anîn wisa hem yanî textor anîn ser zaroka zarok yanî alicandên xwarina ku dayîne me yanî alîkariya ku daye me bandoriyeke ser me da meşandin. Heya neke roja îro jî heval yanî hevalê ku alîkarî daye yanî heval yanî fikr û felsefeyê Rêber Apo dema ku ketî nav gel de heya roja îro jî yanî gelê me taybet gelê me yê zî dibêje em dêndarê Rêber Apo ne dibêje em dêndarê Êwîne dema ku ev fikr û felsefe yanî xistiya nav me de hêlayî ku em tekoşîn bikin em gav bavêjin dema ku yanî dijmin êrîşî me kir çawa yanî em ketin yanî xwe me girtin em xistine hemêza xwe de wisa me re bûne arîkar em xistine bi sîwana yanî ev fikr û felsefê Rêber Apo de. Yanî fikr û felsefeya Rêbertî dayê meşa rastî jî em fikr û felsefekê yanî pir mezin jî bû. Yanî fikr û felsefeya Rêbertî yanî hem me xwe nas kir hem gel xwe nas kir hem civaka Êzidî xwe nas kir. Yanî hem dijminê xwe nas kir zanî dijminê wan kî ye. Yanî ê ku digotin em ê we biparêzin ê ku digotin em nahêlin tiştek we werê. Yanî xêr mermeke Şengal de hate teqand em hêlan û pişta xwe me vekirin çûn em firotin. Yanî em destê dewleta Tirk vehêlan em destê dijmin vehêlan. Yanî pêlanama ku Yanî em bêjin mala Barzanî dayî meşandin pêlanama ku yanî navbera wan û dijmin de hatî çêkirin yanî yanî ew bû sedem ku yanî dijmin bikeve Şingal de ew bû sedem ku ev qasî qeç û jin bikevin destê dijmin de hêlan ku ev qasî yanî ew êşa ku me kişandî ew giştî jî em bêjin yanî pêlanaya mala Barzanî wan ê ku hatîne çêkirin ew bû sedem ku ev qa êş li ser me bên ew ew bû sedem ku em êş ev qa êşê bikişînin. Û niha jî yanî pêlanameyê dewleta Tirk û pêlanameyê mala Barzanî bi hev re dubare bikevine Şingal. Ez dixwazim dubare careka de yanî qetil'amê ser gelê Êzidî bidene meşan. Dixwazim dubare yanî fermanekê bînin yanî gelê Êzidî ku niha neke fikr û felsefeyê Rêbertî ketî nav wan de yanî tekoşîn kirîn. Xwe rêxistin dike dimeşe yanî. Xwe bi xwe rêxistin kirin, bi xwe tekoşîn kirin, bi xwe gav avêtin. Yanî bi xwe bi xwe nas kirin, yanî bi xwe parastina xwe kirin. Yanî dixwaze careka dî yanî bikeve yanî Şingal de. Yanî em bijin yanî piştî yanî fikrê Rêbertî ketê nav wan de ew bi xwe nahilin careka dî yanî dijmin bikeve nav wan de. Bi xwe ne yanî xwe bi xwe bi kesî ve nas bêrin. Ji ber ku piştî yanî hem gel xwe nas kirî hem civakê. Xwe fam nas kirine, fam kirine yanî. Yanî piştî ku fikrê Rêbertî ketê nav wan de wan bi xwe bi xwe nas kir. Ew bi xwe yanî xwe fikrê Rêbertî re kilît kirin, bi xwe bi xwe nas kirin. Yanî piştî fikir ketî nav wan de rastî jî yanî gavaka xurt ê li nav milet de hate çêkirin. Hem tekoşîna ku dine meşandin, hem berxwedaniya ku dine meşandin, hem bi xwe xwe naskirin, bi xwe tekoşîn kirin, bi xwe rabûyîna ser xwe. Ew bi xwe yanî em bêjin yanî bersiveka herî mezin ji bo ne dijmin. Em bi xwe bîre bîr nav û êşî de bûn. Yanî me bi xwe melê meyze dikir dema ku serê zaroka jê kirîn. Yanî gurînteka here bêşa ku ji me re hatî dema ku yanî zarokê li ber hemêzê dayika wan de çûyîn jê kirîn, serê wan jê kirîn, kirine xwarin. Û dayîna dayikê wan guhên dayikê wan ên xwarina yanî goştê zarokê xwe bixwin. Ew bi xwe şeka pir mezin bû rastî jî ji me re hat. Em bi xwe yanî em weke şervanên YPJ'ê em bi xwe yanî ez bi xwe wekî keçeka êzidî weke şervaneka YPJ'ê ev gurîntê ku min dîn ji pêş çavên min a çin ruxmê wê hemberî ku van êşê ku me dîtin em ê hemberî wê me tekoşîn bikin me gaveka xurt bavêjin. Belê em dixwazin vê pirsê jî bikin nasnama YPJ'ê ji bo we çi îfade dike? Em wekî şervanên YPJ'ê Yanî nasnama YPJ'ê nihaneke ku ji bo me yanî ji bo me pir giring e nasnama YPJ'ê. Ji ber ku hem yanî xwe naskirin, hem xwe bi xwe xwe rêvebirin, xwe ser lingê xwe girtin, hem tekoşîn kirin, hem rastiya xwe naskirin, rastiya dijmin naskirin, hem rastiya gelê kurd naskirin. Ev qasî yanî gelê kurd li bin fermana re derbas dibe, hem rastiya wan naskirin, sedemê wê çi ye, hem rastiya hem civaka xwe naskirin. Hem malbata ku tê de hatî dinê te ew nas kirin, hem te xwe nas kirin, xwe tehlîl kirin, xwe bi xwe ser lingê xwe girtin, gav avîtin, tekoşîn kirin, daha zêdetir yanî yanî fefekirandin, şexsê xwe de yanî bi xwe re tekoşîn kirin. Yanî nasnameya pey bi me yanî rastî jî pir girîng e. Belê girêdayî vê pirsê em dixwazin pirsek din jî bikin. Mesle hestê te çawa bûn dema destpêkê te çek û rex da milê xwe, mesle te cilê YPJ'ê xwe kirin, tu wa hesta ji xwe me re bînî ser ziman. Destpêka ku ez tevlî nav tevlî YPJ'ê bûyîm ez hatîm yanî min rex hilgirtî û min sileh hilgirtî heyecaneka pir mezin bi min kir. Ji ber ku yanî rastî jî min yanî min bawer nedikir rojek bê û rojek were ez hem cilê eskerî rakim ez hem rext û sileh rabikim û min yanî rojek yanî min bawer nedikir rojek were ez xwe bi xwe ser lingê xwe bigirim ez karibim rojekê yanî wisa neke hem nasnama xwe nas bikim hem ez xwe nas bikim. Yanî ez bêjim yanî wê demê heyecaneka pir mezin bi min girt, moralekê pir mezin bi min girt. Yanî wê dunayê min ez xwe qet rext û sileh hez yanî timî rext û sileh ser piştan bû. Ji ber ku ez pir kêfxweş bûm. Ji ber ku yanî ez li wê bendê de rojekê rext û sileh rabikim ez simberî dijmin şer bikim. Ez yanî ev qa yanî êrîş li serê me kirin, ew qasê yanî nasnama me winda kirin, ew qasê nehêlayên em xwe nas bikin. Yanî heyecaneka pir mezin bi min girt. Min got ez ê nû ji nû de xwe ava bikim. Yanî destpêka ku min rext û silehê girî yanî wê ew hate pêş çavê min ez nû ji dayik bûme. Yanî wisa heyecaneka pir mezin bi min girt. Dema ku însan rext û serehê girt yanî rastî jî yanî bandoreka pir mezin ser min hate meşan. Yanî nû me ez nû yanî wisa hate pêş çavê min ez nû hatim dinê. Ez nû vê dest bi jiyaneka nû bikim. Ez nû dest bi fikrekî nû bikim. Dest bi azadiyeka nû bikim. Dest bi tekoşînekê bikim. Tekoşîneka yanî mezin bikim. Yanî wê dûrê min yanî pir yanî wisa hesekî pir cuda hate min jî. Hejan textê. Belê em dixwazin vê pirsê jî bikin. Mesela niha mirov demê meyze bike azadî ji bo civakê mesela di civakê de jin çawa mesela meyze dike raştina telefonekî yan jî mesela teknîkek yan jî derketin. Di nava civakê de mesela zihniyetekî wisa ye azadî wisa tê pênasekirin. Lê belê di nava refên YPJ'ê de di nava şervanên YPJ'ê de azadî hûn çawa pênase dikin em we guhdar bikin. Yani em bêjin yani nava refên YPJ'ê de yani hem azadiya ku nava refên YPJ'ê de tê meşandin azadiya ku niha nav civakê tê meşandin yani me firq cudayî navbera wan de heye. Nava yani civakê de yani dema ku tu meyze dikî hem cilekê hem cilê ku li ber xwe dikin hem derketineka ku derdikevin hem erebeka ku lê sar dibin hem telefoneka ku radikin em bêjin ew bi xwe yani ew dibêjin ew azadiye ji me re dema ku yani filmekê meyze bike dema ku televizyonekê pêxe dema ku em bêjin dema ku tiştê wisa neke yani ney gur çanda xwe dibînin ew bi xwe dibêjin azadiyeke ji me re dema ku bêagehî derkevin dema ku serpixwe bîn ew dibêjin azadiyeke ji me re dema ku derdikevin jî em bêjin yani dema heke derketin azadî betên hinekî her kes azad bûbû derketin ne em bêjin ne azadiyeke dema ku yani yek ji derkeve cilekê li ber xwe bike bergekê li ber xwe bike em ne azadiyeke. Yani hinekî nava refên YPJ'ê de yani azadî cuda ye nav sîstemê de azadî cuda ye. Azadiya ku hinekî em tê de jiyan dikin azadiyeke rastî jî azadiyeke dostanekê tê me dikî tu yani tu pir yani lêkolîn dikî tu bêjî azadiya wê de cava azadiyê vê de cuda ye. Azadiya vê de hem tu fikrê xwe azad dikî hem wisanekê tê tekoşîn dikî hem tu gav tavêjî hem tu fikrê rêbertî nas dikî hem tu ber bi azadiyê ve diçî hem tê şerê ku tê meşandin ew bi xwe em bêjin azadiyeke yani em tê de ciyê xwe bigirin em tê de şer bikin. Tekoşîna ku tê meşandin. Tekoşîna ku nihanekê tê meşandin em bi xwe bêjin yani em bêjin ew azadiyeke. Tekoşîna ku nihanekê yani tê meşandin hem wisa hem heva yani em nav yani nav civakê de em bêjin zêde wisanekê em bêjin hevaltî pir kêm e hevaltî nîne zêde bawerî em bêjin yani li nava civakê ne. Li nav nihanekê refên YPJ'ê de hem hevaltiya wan hem tekoşînkirina wan hem hev re arîkarkirin hem em bêjin hem gav avêtin hem xwe naskirin em bêjin ew bi xwe azadiyeke herî mezin e. Yani dema ku tu xwe nas dikî dema ku tu fikrê rêbertî nas dikî dema ku tu gav tavêjî xwe ser lingê xwe digirî em bêjin ew azadiyeke herî mezin e. Yani dema ku em wisa nekin dema ku tu nasnama xwe nas dikî em bi xwe bêjin ew azadiyeke yani ji bo me. Dema ku em fikrê rêbertî nas dikin em got fikr û felsefê rêber Apo gav tavêjin dema ku hevalekî me li kêleka me dema ku wisa nekin hem sohbetekê me re de meşandin hem me re dibê alîkar hêlê em gav bavêjin ew bi xwe azadiyeke herî mezin e ji bo me. Yani bêjin yani li nava civakê de yani azadî bona berjewendiyê xwe bona berjewendiyê we dema yekê bêker dimeşin bona berjewendiyê xwe hev re dimeşin. Li nava refên YPJ'ê de yani ew cuda ye. Nava refên YPJ'ê tu bi hev re dimeşî hem alîkariya dine te hem fikrê rêbertî bi te dine naskirin hem hevaltî bi te dine naskirin hem dihêlin tu tekoşîn bikî hem tu gav bavêjî ew bi xwe bêjin azadiyeke herî mezin e. Dema ku dikevî nava şerekî de hevalê li kêleka dema ku birîndar bibe hevalê kêleka dema ku tilîka wî xwîn be heval dibêjin çawa heval wisa neke bi heyecaneke mezin diçine gel wî hevalî jê pirs dikin. Yani jê pirs dikin wisa neke hev re wisa neke hem kenê wan hem moralê wan hem heyecana wan ew bi xwe bêjin ew kêliyeke herî mezin ew kêliyeke herî yani bêjin ew azadî ye. Em bi xwe yani dema ku tu xwe ji nav civakê xelas dikî xwe nêv sîstema wê xelas dikî nêv qirêjiya ku tê meşandin tu xelas dikî ew bi xwe azadiyeke. Ew bi xwe bêjin yani azadiyeke herî mezin e. Însanekê ku yani fikrê rêbertî nas bike hevalê şehîd dema ku hevalê ku tu nas bikî dema şehîd dikevin dema ku yani tekoşîna ku dayîne meşandin hem hevaltiya wan ew bi xwe azadiyeke herî mezin e yani însan dike. Meşandin hem hevaltiya wan ew bi xwe azadiyeke herî mezin e yani însan dike. Belê em dixwazin vê pirsê jî bikin niha mirov meyze dike yani şoreşa Rojava pir mezin bûye berfireh bûye û bûye nimûne yan jî bûye modelek li her derî mesela her derî welat û derveyê welat her kes dixwaze mesela vê sîstema federaliyê vê sîstema xweseriya demokratîk di welatê xwe de jî mesela vê sîstemê bide meşandin. Taybet di nava vê şoreşê de rolê herî mezin yê jinê ye mesela jin di jin ku cihê xwe di saziya de digirin di qadên civakî de taybet dîsanê em bêjin beşên eskerî de bi sedan şervanên YPJ'ê jin tê tevlî nava refên YPJ'ê dibe. Yani her pêşketin roj bi roj pêşketin daha zêdetir çêdibe jin xwe nas dike rastiya xwe nas dike û ber bi gavên azadiyê ve diçe. Lê belê li kêleka wê her êrîşên dijmin êrîşên dewleta Tirk û hevkarê wê li ser vê sîstema xweseriya demokratîk tê meşandin. Mesela her roj gefan tavêjê Rojava mesela niha. Efrîn, Serêkaniyê, Girê Spî destê dijmin de û demografiya wê jî diguherînin. Li kêleka wê jî mesela heta roja îro jî li her derî êrîş dike mesela topbaran dike û êrîşê xwe pêk tîne. Êrîşên hovane mesela yê teknîkî be yê psîkolojîk be şerê taybet dide meşandin. Çima mesela tirsa çima çima ewqas êrîş li hemberî vê sîstemê tê kirin û bi taybet li ser jinê û helwestê we li hemberî van êrîşa çi ne mesela? Yanî piştî jinê ku xwe nas kirî, jinê ku gav avêtî, jinê tekoşîn kirî, yanî bi xwe rabûna ser xwe, bi xwe tekoşîn kirin, bi xwe xwe nas kirin, nasnama xwe nas kirin, yanî hemberî yanî her kesî serê xwe rakirin. Yanî ji bona vê mijarê yanî niha neke êrîşê ku niha tê meşan pirayên ser milê jinê tê meşan. Dixwazin hem jinê tune bikin, hem jinê li ber nasnama xwe nas bikin, jin jin gav navêje. Timî dixwazin jin bi koletiyê de bimîne. Timî dixwazin yanî jin gavê paş de bavêje. Piştî ku fikrê Rêbertî ketî nava jinê de, jinê xwe nas dikê dest jinê tekoşîn kirî, jinê gav avêtî. Dixwazin li van mijarê de yanî jinê tune bikin. Nexwazin yanî jin xwe nas bike, jin gav bavêje. Yanî ruxme wê jî tiştê ku niha neke ser jinê tê meşandin jî ew qet tevlîbûna yanî wan çêdibe. Nava refên YPJ de tên nava refên YPJ de wisa gav tavêjin, xwe nas dikin, her û her warê de be yanî pêşkevtinên xwe dine avakirin, hemberî dijmin şer dikin. Yanî bi xwe bi xwe yanî xwe bi rê ve dibin yanî yanî em bijîn yanî gava ku tavêjin hem zanin ku ji bona çi gav tavêjin ji bona vin van êrîşê ku niha neke tê meşandin hem li ser gel tê meşandin hem li ser jinê tê meşandin hem êrîşê ku niha neke ser her çar parçê Kurdistanê tê meşandin. Yanî bi xwe yanî jin tekoşîn dike, jin dixwaze gav bavêje bê bersivekê jê re. Ji ber ku dizane yanî jin azad be wê civak jî azad bibe. Erê dema ku yanî tiştê ku niha neke hatê meşandin yekemî yanî jinê da avakirin. Jinê hem xwezaya ku dayê raberkirin hem tiştê ku dayê raberkirin jî yanî yekî ji wan jî piranî jin bû. Yanî jinê piştî nasnama xwe nas kirî jin gav avêtî yanî yanî nahilênî jin gav bavêje ji ber çima yanî niha neke dema ku yanî jin gav bavêje jin nasnama xwe nas bike jin xwe nas bike yanî hem civak jî ve re azad dibe hem yanî gelê ku tê de jiyan dike ew bi xwe azad dibe yanî ji bona vê êrîşê ku niha li dêna meşandin pirayên ser milê jinê ye. Yanî helwesta me jî ku niha nekî em dibêjin yanî hem hemberî van êrîşê ku ser jinê tê meşandin, hemberî ser çeperçê Kurdistanê tê meşandin, êrîşê ku niha ser Şingal, ser Efrînê, li ser yanî li ser yanî hevalên cihê jî tê meşandin. Em dixwazin yanî hemberî vê hem tevlîbûneke xurt bidin raberkirin, hem sekneke sekneke yanî xurt bidin meşandin. Em karibe yanî berî vî tiştî tekoşîn bikin. Em karibe yanî fikr û felsefeyê Rêber Apo em destê bixe nav gel de, bixe nav taybet nav jinê de, jin karibe destê yanî gav bavêje. Nehêle bê ev êrîşê ku niha neke têne meşan êrîşê qirêja ku dine ser jinê yanî jin nehêle bê ew êrîşa ku dê meşan bandorê ser jinê bike. Jin bi xwe bi xwe ser lingê xwe bigire, xwe li vê her kesî nehêle bê. Helwesta me yanî a dawî jî ku em dibêjin yanî êrîşê ku niha neke ser Rojava têne meşandin, êrîşê ku niha neke ser em bêjin ser tevgera me tê meşandin. Em em yanî em hemberî vî tiştî em soz didin ku heta heta dilopa xwîna me ya dawî jî em hemberî vî tiştî bisekin, em tekoşîn bikin, gav bavêjin. Em ben bersivekê ji vê van yanî ev êrîşê hovanê ku niha tê meşandin hev ev yanî planamê ê dewleta Tirk û wan hev re tê çêkirin em yanî hemberî wî tiştî em bisekin yanî heya dawî jî em ê pê vî tiştî bin jî û heya dawî jî em ê yanî em ê ber xwe bidin em ê tekoşîn jî bikin. Belê birêz Nûjiyan em dixwazin berî ku em bernama xwe xilas bikin vê pirsê jî bikin. Mesaja we ji bo hemû jinên cîhanê çi ye? Em te guhdar bikin. Yanî em bêjin yanî mesaja me dawî ji bona jinên cîhanê giştî yanî em bêjin yanî çawa ku me xwe nas kir, çawa ku me fikrê Rêbertî nas kir, çawa ku me nasnama xwe nas kir, çawa ku me gav avêt yanî em bêjin yanî ji bona me tiştekî pir giring bû yanî hem xwe naskirin hem xwe bi xwe rêvebirin xwe ser lingê xwe girtin. Yanî me nû wê demê fam piştî ku me yanî me bi xwe xwe nas kirî me nû yanî nas kirî yanî Rêbertî derbarê jin de çi dibêje çi me dixwaze yanî jin pêş bikeve çi me dixwaze jin gav bavêje yanî ser van mijare piştî ku me fikrê Rêbertî nas kirî me zanî Rêbertî ji bona çi yanî ev qas tişta derbarê jinê de dibêje yanî li wan mijare de yanî piştî nasbûna me yanî bi tevgera azadiyê re çêbûyî. Yanî em bêjin yanî bandorê ser me hate çêkirin piştî ku xwe naskirin, piştî ku xwe xwe tekoşîn kirin, piştî ku yanî hem heqîqeta dijmin naskirin, hem rastiya xwe naskirin, rastiya dewletê naskirin, rastiya civaka a xwe naskirin. Em bi xwe bêjin yanî yanî em hem kêfxweşbûneke milê me de dava kirin, hem gaveke xurt li milê me de hate pêş yanî avêtin. Em bi xwe bêjin yanî bangawêza me jinê cîhanê giştiya re heye ew jî xwe nas bikin, ew jî gav bavêjin, ew jî tekoşîneke mezin bidin raberkirin. Yanî ew bi xwe. Xwe bi xwe ser lingê xwe bigirin. Em bêjin yanî çawa me bi xwe me xwe nas kir, çawa me nasnama xwe nas kir, yanî bangawaza min jinê cîhanê giştiya re heye ew bi xwe ew jî xwe nas bikin, ew jî rastiya xwe nas bikin, rastiya dewletê nas bikin, rastiya yanî van êrîşê ku ser wan tê meşandin, rastiya ewan êrîşan nas bikin. Yanî bi xwe yanî xwe bi xwe nas bikin careke dev xwe êrîşê ser jinê neyê meşandin. Yanî ew bi xwe xwe rabine ser xwe, ew bi xwe gav bavêjin. Yanî bangawaza min yanî jinê cîhanê giştiya re heye û jinê Şingalê jî înayê ki Şingal de cihê xwe din jî bangawaza min ji wan jî heye. Di her zêde yanî gav bavêjin xwe nas bikin. Yanî dema ku gav navêjin xwe nas nekin di her ser êrîşê ser wan zêdetir bin, di her ser yanî êrîşê ser wan bêne kirin. Yanî xwe nas bikin, nasnama xwe nas bikin, zanibin ji bona çi yanî jiyan dikin, ji bona çi tekoşîn dikin, ji bona çi gav tavêjin. Yanî wan nas bikin careke dê yanî êrîşê ser wan nayêne meşandin. Yanî bangawaza min ji wan re heye yanî ev van mijarê de xwe yanî xwe nas bikin hem yanî em bêjin yanî mijarê.